روشا سوریه لبر چاوایه سوریه اف زیادتری 11 ساله د ناوا شهر هندرین ده maalesef mücadele dide. Divê şer û pevçûnan de jî hejmara miriyan her ku diçe zêde dibe. Li gor îstatîstîkan hetanî niha hejmara kesên can danin temaşevanê hêja maalesef gihaştiye nêzîkî 500,000. خذوا على الصواب. Tespîtên der heqê candayînên şerê hundirên Sûriyeyê de hat kirin. Li gor rapora çavderxaneya de encama pevçûnan de hejmara kesên ku canên xwe ji dest danin 105,000 kesê de bûnin. Li gor vê hejmarê kesên di şerê hundirên Sûriyeyê de can danin bû 494,438 kes. Serokê çavderxaneya heq û mafên însanan a Sûriyeyê Ramî Abdurrahman dest nîşan kir. Di navan mirinan de pirranî di navbera salên 2012 û 2015 ne canê xwe ji dest danin. Hat îfadekirin 42,000 sivîlên din daxilê vê hejmarê bûnin. Ji vanan pirranî de hevsên rejima Sûriyeyê de canê xwe ji dest danin. Abdurrahman her wiha îfade kir. Ji ber ku pevçûn aniha kêm bûnin, firsendeke ku hejmara miriyan bê lêkolîn kirin. Hat îfadekirin di sala 2011 de bi tevahî 57,567 kes de hepis û binçavkirinê de canê xwe ji dest danin.